Bûyera kuştina du keçên gotemenê wan kêmî 16 salî ji aliyê malbatên wan ve li bajarê Hesekê bûye cihê şermezarkirinê. Aîda El Sîdo, keça 15 salî ji taxa Xwêran ya bajarê Hesekê ye. Di dawiya meha Hezêranê de ji aliyê pismamê wê hat kuştin. Malbata wê kuştina wê bi vîdeo belge kir û pismamê wê bi xwî neke sar. Wê bi gulleyan kuşt. Ev vîdeo vîdyên rêxistina Daişê tîne bîra mirov. Vîdya kuştina Aîda li ser sosyal medya pir belav bû û li seranserî Bakur û Rojhilatê Sûriyê jinan bi çalakiyan doza dadgehkirina suçdaran dikin. Em bêna kuştina jinêr, jin li vêdekê çend bûye îro sêro em karin bê çêbûyî, jin li vêdekê teerrudî di cerî mabûyî. Yekemîn ev jina hanê temenê biçûk zevaca temen biçûk ya di duwa jî a qetlê. Em dibêjin em dijî kuştina jinên, ev zihniyak jin pê tê kuştin zihniyak Daişî ye. Di heman hefteyê de gojin li kolanan bûn ji bo Aîda. Keçeke din li bajarê Hesekê hat kuştin. Aya El Xilêf temenê wê di navbera 15 û 16 salî de ji taxa Kellasê ya bajarê Hesekê ye. Roja 5 vê mehê li ser destê bavê xwe hat xeniqandin. Li gorî agahiyên tekez, gokujerên her du keçan heya niha nehatine girtin. برگو ام قد قبول ناکجی هجمه ایرو ابو یر قبول کر و سبب هزار رژن بین کشتن جبو وجی هر وسنامه وقت هفگر رژن وقت مجلس هاجنیا باکوت سوری ام دبیجن ام جدو وی بو یری و نگرن حتی کو هرن جزا خو بگرن راستی جزا جی ام قد قبول ناکن کو تنه حبس بش برگو راستی ام دبینن بو یری ولوگو ام جزاوی پرکیم به و هر دوباره به Li gorî serjumarên encûmana jinan ya rêveberiya Xweser li Cezîrê tenê di 6 mehên sala 2021 de 11 bûyerên kuştinê hatine tomarkirin û li gorî rêxistina Sara ji meha şeşan ya sala derbasbûyî heya meha şeşan ya vê salê 20 bûyerên kuştinê hatine tomarkirin. û em ji mehkema xwe re dibêjin ji ber got yanî qanûna şerefê hêdî qanûn di îdara zatî di qanûnê şerefê ji xwe tune yanî. ام دخوازن عقوبة يا هري جران يا هري مزن يعني مؤبد مع أعمال شاقة أفهندكه. لگوری زاگونên حکومeta Sûriyayê got cezaya kuştina bi sedemên namûsê siviktirin ji tawana kuştina bi sedemên din. Lê zagonên rêveberiya Xweser ev cudahî rakiriye û dibêje kuştina bi sedema namûsê tawaneke kuştinê ye got cezaya wê zindakirina bêdawî ye li suçdaran têbirin. û bendê hevdan suçdarkirina kuştinê bi bihaneya namûsê û hespandina vê kuştinê wek tawaneke bi hêmanên maddî, exlaqî û yasayî bêkêmasî ye û li gorî wê cezayên wê zindankirina di navbera 10 heta zindankirina bêdawî têbirîn. Lê li gorî şopînaran di zagonan de jin hatiye parastin lê di civakên êlan de bi taybetî li herêmên başûrî Hesekê ew zagon heya niha nikarî bû rê bigire li ber kuştina vajinan. Zana Umer, dengê Amerîka, Hesekê.